Dadgeha Duhokê sizayê yek ji kesên çalakvan Omêd Beroşkî, Eldîf madê 144 siyasa sizayên Iraqê ragirt. Ev keyse ku li ser skalaya parlamentarekê partî hatibû tomarkirin û dadgehê bi şeş mehên zîndankirinê siza dabû, niha ev sizayê hate ragirtin. Ev ramana wê çendê ku siza nahête cêbecêkirin, lê di mawê sê salên dahatî de her xeletiyeka navbirî bike dê ev sizaye dubare bo vegerîte ve. Piştî ku ev dadgehe hemî ev keyse hemî me temîz kirin bo dadgeha têhelçûnê çavdêrî an dîvçûneka dî ser vê keysê van keysa bête kirinê. Di vê rê de du keys ji vana hukmê wana hate êk ji wan bo îqafe tenfîz em dibêjîn êk ji wan jî hate ladan hukmê wê ku dadgeha Duhokê skalayek serka Omêdî tomar kirbî ew dadgehê şeş heyva hate zîndankirin û piştî me temîz kirî dadgehê bi xwe ev dawe red kir û ev şeş heyve jê vebîn. Her wisa ku dadgeheka dîtirê hatiye ser wî şeş heyva ew jî piştî me temîz kirî û ev dadgehe jî ku îqafe tenfîz em dibêjîn ku li dîf madê 144 yê sizayên Iraqî ev şeş heyve wek ku hukim neman bes îqafe tenfîz mave ku di maweyê evîdiya xwe de her xeletiyeka dîtina dadgehê de bête kirinê di careka dî ev sizaye bo wî dubare zivrite ve. Parêzer û kesûkarên Omêd Beroşkî ji serederiya çaksaziya Zirka li Duhokê dilgiran in ku rê bi kesûkarên wî nahête dan Omêdî bibînin û mawê nêzîkî mehekê ye jî telefon jê hatiye qutkirin û bi çi rêka neşêt peywendiyê bi malbata xwe biket. Mafekî wî şer'î ye, kesûkarê tu seredana wî bikin, lê li Hewlêrê li asayişa giştî rê pê tate dan mala wî kesûkarê tu wî bibînin, bes tanoke li rêveberiya çaksaziya li Duhokê rê pê nedaye mala wî biçin wî bibînin û bedaxewe jî telefon jî lê qed'e kirîne êdî û neşêtin telefona mala xwe jî biketin. Hakim dadwer dibêje me azad kir. Madem te azad kir û mehkema Erbîlê jî dibêje me azad kir û Êmêd herê sijnê ve vê gav Êmêd telefon jî jê qet'e kirin û seredan jî jê qet'e kirin. Em hêvîdarîn dadgeh madem dibêje me azad kiriye vê dipa azad kir. Ev çi dengel naxiftiye? Bawer bike ez bijime te ve 25 roj tê heye min gel naxiftiye. Berî ku li Erbîlê ji ku şembiya telefon hemî şembiya telefon di sê deqet kir. Me got neqil kire duhok elhamdulillah dê xweştir lê hêt. Piştîngeh ma telefon jî jê qeta kirin. Barke bes rojê ewil telefon kir got ez ê geheştim û piştîngeh jî telefon jê qeta kirin. Nêzîkî deh kes ser çalakvan Omêd Beroşkî hatine vekirin û piştî çendîn rêniştinên dadgehê jî hemû kes yeklayî bûyne û dadgehê sizayê du sal û şeş mehên zîndankirinê bi ser navbirî de sepandiye. Û ta salek û du mehên dîtir jî dê di zîndanê de mînît. Amed Brîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.